Ême wekî dezgayê şehîdên Kurdistana Sûriyê leqê Herêma Kurdistanê li ser daxwaza wan malbatên şehîdên pêşmergeyên roj em hatin mesela Parlemanê Kurdistanê de beşê şehîdan û birîndaran ji pêxemetî ku ewan daxwazên malbatên şehîda em bigînin Parlemanê Kurdistanê û beriga Parlemanê Kurdistanê ew tiştê çarçoveyê yasayê Herêma Kurdistanê yasayê Wezareta Pêşmerge ku dest biden bi rêkê biden ji bo wa xizmet bê kirin. Ev ca di vî derbareyê de gelek xal hebûn me pêşinyarî anin pêşkêşî endamê parleman kirin. Ewa jî yanî bi şanazî ve pêşwazî kirin û her wisa soz da me ku ew tiştê şiyanê wan dabî wekî parleman, wekî Wezareta Pêşmerge, wekî Herêma Kurdistanê ew ew xal wê wê pêk bîne înşellah. Me dawa me vê şehîda kir ji bo ku ew şehîdê ku îro xwîna xwe di ber vê erda Kurdistanê de îro dana û ew darê şînbûyî jî tê de bi xwîna xwe av dana. Em dixwazin her malbatek ji malbatê şehîda heker cinsîk bê, heker îqameke daîmî bê.